Yek hev radigêre. Werin li ser însaniyetê, li ser merovtiyê em meselê di nêv me de bajîtî hal bikin. Hûn çima dixwazin vî gelî xir bikin? Ji va siyasetê xwînxwarî dûr kevin. Eger hûn dûr nekevin, zanibin ki mirina we jî bi desta me ye. Çawa mana we di vî welatî de bi desta me ye, mirina we jî bi desta me ye. Em dîsa biratiyê dixwazin. Eger hûn qîmetê biratiyê nizabin, me pir zeîf bihesibînin û bên bi qetlîamê me rakine, Li hember ve em ê xwe biparêzin. Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 19 Sibatê 2024 duşem li Brukselê saet 8 li Amedê de 10 guhdarên hêja min nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin. Dem dem azadî rêber a xwe ye. Ji bo jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke bi rûmet. Ji Ocalan re azadî. Armanca me li welatekî azad pêşwazîkirina Ocalan e. Belê di nûçeyên saet 10 dem pêşî berê xwe bidin çalakiya girtiyên azadiyê. Çalakiya girtiyên azadiyê di roja 85an de ye. Girtiyên ji doza PKK û PAŞKê di çarçoveya ji Rêbera Pora Azadiyê ji pirsgirêka Kurd re çareseriyê siyasî 27 ê Mijdara 2023 an dest bi greva birçîbûnê kirin. Armanca çalakiya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Dihate payîn çalaker heta 15 Sibatê çalakiya xwe dom bikin lê girtiyan Bi biryarekê nû çalakiya xwe wê heta sûyekê Adarê dewam bikin. Li ser çalakiyê greva birçîbûnê ku girtî li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê didomînin, Denîz Kaya danzdeh Sibatê li ser navê Girtiyên Azadiyê daxuyaniyek de wiha got, Ji bo rakirina tecrîda li ser Rêbertiya me, me 27 ê Mijdara 2023 yan dest bi greva birçîbûnê kiribû û me ragihandibû dê Di 15 Sibatê de derbasî qonaxekê din bikin. Lê ji bo bandorê li pêngava li derve hatiye destpêkirin û li xebatên hilbijartinê neke, me biryar da piştî hilbijartinê derbasî qonaxekê din bikin. Em çalakiya xwe ya greva birçîbûnê ya dûrveger heta piştî hilbijartinê dirêj dikin. Belê Platforma Ked û Demokrasiyê jî bi lîstika şanoyê bal kişand li ser greva birçîbûnê. Lîstika şanoyê li Rihayê li Eywana Tahir Elçî ya Baroyê Rihayê hate nîşandan. Platforma Ked û Demokrasiya Rihayê bi lîstika Mirin di Xewê de bal kişandin ser greva birçîbûnê ya girtiyên siyasî. Lîstik ji hêla Tiyatro Îmgê ya girêdayî Weqfa Lêkolînên Zanist, Perwerde, Çand û Hunerê, Beksav ve hate lîstin. Berê nîşandina şanoyê endamê Şaxa Sendîkaya Kedkarên Civakî û Tenduristiyê ses a Rihayê Salih Tekînalp axivî. Salih Tekînalp bal kişand ser greva birçîbûnê wiha got, Divê kes çavên xwe li zilmê re negire. Piştî axaftinê şano hate pêşandan. Lîstika Mirin di xewê de bû. Behsa pêvajoya roja mirinê ya çar rewşenbîran a li welatê Amerîkayê Başûr dike. Şanoger Cuma Boynukara bi tena serê xwe dilîse û di heman demê de jî lîstik balê dikişine ser qewimandinên li girtîgeha Amedê hejmar 5. Moral û motîvasyona gerîla bilind e ji fermanderên Hêzên Parastina Gel, HPG, Rojger Serhed. Ji bo salvegera 25an a Komplo Navnetewî ya li dijî Rêber Apo ji ANF'ê re axivî nirxandina fermander Rojger Serhed wiha ye. Rêber Apo bi paradîgmaya jiyana nû komple 15 Sibatê pûç kir û felsefeya wî gerdûnî bûye. Her çiqasî li herêmên parastina medya şerekî giran û dijwar hebe jî gerîla nîşan daye ne bi dawî dibe û ne jî têk diçe. Her roj cenazeyên leşkeran diçin û piraniya wan jî vedişêrin. Malbatên zarokên xwe winda kirine ji ber ku zarokên wan bi pere şer dikin, peymana wan heye nikarin dengê xwe bikin. Hemû çalakiyên gerîla têne qeydkirin. Têkoşîna gerîla ji bo azadî rêberê xwe û gelê xwe ye. Wekî gerîla moral û motîvasyoneke me ya mezin heye. Di vî şerî de avantaja derûnî di destê me de ye. Kes nikare vê înkar bike û têkçûna artêşa Tirk jî tê dîtin. Gerîla bi çek kîjan girî wê derê ji dijmin paqij dike, çalakiyên dawî jî îspata vê ye. Belê li ber Qesra Spî 15 Sibatê hate protestokirin. Amerîka li ber Qesra Spî komplo navnetewî 15 Sibatê hate şermezarkirin. Çalakî bi pêşengiya Emergency Community for Rojava pêk hat. Kurdistan û dostên xwe tev li bin Komîteya Neteweyî ya Ermenî ya Amerîka, Sosyalîstên Demokrat ên Amerîka û endamê Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK Seyîd Riza Dêrsimî daxuyanî dan. Daxuyanî bi meykefonan hatin xwendin û bang li Qesra Spî hate kirin û hate gotin, Rêber Apo 25 salan di girtîgehê de ye, sê salan tu agahî jê nayê girtin. Amerîka di revandina Rêber Apo de Rola pêşeng lîste ji tecrîd û mercên li girtîgeha Îmraliyê berpirsyar e. Amerîka nikare ji vê berpirsyarê jî bireve. Armanca Rêber Apo aştî û mafên demokratîk ye lê bi şer bersiv tê dayîn. Komplo navnetewî hê jî dewam dike. Rojek nîne dewleta Tirk a dagirker êrîşî herêmên parastina medya û Rojava neke. Em daxwaza azadî Rêber Apo dikin û dixwazin Amerîka hevkariya xwe di şerê dewleta Tirk li dijî Kurdan de bi dawî bike. Belê li Londonê ji 15 Sibatê hat protestokirin li Îngilîstan paytext Londonê bi sedan kes ji bo salvegera komplo navnetewî ya 15 Sibatê bi meşekê şermezar kirin û peyama em te jî tê qebûl nakin dixwazin demildest Rêber Apo were azadkirin dan. Girse li ber Dalston Junction Jackson kom bûn bi beşdarî enternasyonalîst û nûnerên saziyên demokratîk mîtîng kirin. Endamê Tevgera Ciwanên Şoreşgerê Îngilîstanê ku sê roj in li Londonê di greva birçîbûnê û meşa dirêj de ne, beşdarî çalakiyê bûn. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Meclîsa Gel a Kurd a Îngilîstanê Saîd Suruç û Aso Kemalê axaftin kirin, komploya li dijî Rêber Apo şermezar kirin. Piştî axaftina girseyê gel Bi berzkirina dirûşmeyan dest bi meşê kir û heta qada Monor Houseê çalakî rûniştinê kirin. Piştî rûniştinê jî girse heta bi avahiya Komelê Ciwanên meşiyan û tevlî civîna gel bûn. Belê li Rihayê duh jinek hate kuştin bûyer li taxa Halîliyê bûyer li navçeya Halîliyê biborînin li taxa Kamberiyê li ber qereqola Saray Ünlü pêk hat. Kenan Şamlıoğlu jina pê re zewicî bû Nîhal Şamlıoğlu li ber qereqolê bi çekê kuşt. Hate zanîn Nîhal Şamlıoğlu dixwest dest ji Kenan Şamlıoğlu berde û yer jî di dema hevberdanê de qewimî. Kujer paşê jî xwest xwe bikuje. Nîhal Şamlıoğlu li cihê bûyerê jiyana xwe ji dest da. Rakirin saziya tiba edlî kujer jî giran birîndar bû wî jî rakirin nexweşxanê. Li gudarê nîjan berê xwe bidin başûrê Rojhilatê Kurdistan û Îranê pêjakî banga boykota hilbijartinên yekî adarên yên li Îranê kir. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê pêjak têkildarê hilbijartinên parlamentoya Îranê daxuyaniyek da û banga boykotkirina hilbijartinan kir. Pêjak got, Hilbijartina Îranê ya yekê Adarê 2024 li dijî armanc û prensîbên Jin Jiyan Azadiyê ye. Ji bo hilbijartinekî azad û demokratîk tu derfet tune ne. Artêşa Pastaran siyaset xistiye bin hegemoniya xwe û zextekê dijwar li civakan dike. Ev hilbijartin ne ji bo demokrasiyê û ne ji bo civakan e, ji bo meşrûkirina desthilatdariya zordest û ji bo siyaseta Dardekirin û îşkence li girtîgehan e. Hemû saziyên çapemeniyê xistine nava alarmê û raya giştî, karker. karmend, malnişîn, perester, xwendekar, rewşenbîr, azadîxwaz û ciwanan bi taybetî jinan dixapînin. Gefê li her kesî dixwin. Ol jî kirine mezintirîn amûra siyasî da ku karibin bi vê siyasetê beşdariyê li hilbijartinê zêdetir bikin. Lewma em raya giştî ya tevahiyê li Îranê û gelan hişyar dikin. Ev hilbijartin ji bo berterefkirina îradeya gelan, şoreşger û tevgerên jinan e. Li dijî serhildana hemû gelan hatiye sazkirin. Ev desthilatdariyê dîktator pirsgirêka Kurd ya gelên Azerî, Belûç, Ereb, Mazênî, Gilêk û gelên din çareser nake. Destûrnameyekî demokratîk ku hemû gel xwe tê de bibînin amade nake. Ji bo vê tu rewabûnekê vê hilbijartinê ji bo gelên azadîxwaz û bindest tune ye. Em weke pêjak daxwazê ji hemû gel û neteweyên bindest û hemû çînên civakî bi taybetî daxwazê ji karker, karmend, xwendekar, rewşenbîr û jinan dikin. Bi awayekî yekgirtî û bi hemû hêza xwe beşdarî boykotkirina hilbijartinê bibin. Boykot mafekî sirûştî û demokratîk e û dibe alîkarî yeke dîrokî ji bo bihêzbûn û mayîna tevgera şoreşgerane û civakî. Boykotkirina hilbijartinê wê moralê gelan bilind bike. Bi lêşkencê û xiyaneta li zindanên PDK'ê niha jî nûçeyekî me li ser vê mijarê ye. Girtiyekî di destê PDK'ê de behsa îşkence li zindanên Barzaniyan kir wiha got, Dîlgirtî li hucreyên tarî de têne girtin, bi temamî têne tecrîdkirin, wan derdixin pêşberî rayedarên dewleta Tirk û zextê li wan dikin. Girtiyê ku ji ber ewlehiya xwe û malbata xwe nikarin navê xwe eşkere bikin, nameyekê şandin û vê dibêjin, Ez bi qasî du sal in û pênc meh in li girtîgehê PDK'ê tême girtin. Ez di nava mercên pir giran de tême girtin û tu Derfeta dermankirinê nayê dayîn. Girtî ji bo deh kesên girtî agahî dan û wiha got, Heşt kes li Duhokê di bin mercên gelekî giran de tê girtin. Mercên wan ji bo ajalan jî nayê dayîn. Yek ji wan girtiyan bi şeş mehan hatibû cezakirin. Cezayê xwe temam kir lê ji dosyeyekî din bi heşt mehên din hate cezakirin û hîna girtiye. Girtiyekî din jî pênc salan girtiye û di hucreyekî du metrekare de tê girtin. Havînî Havînê zêde germ e, zivistanê jî zêde sar e. Girtî nexweş e û tu derfeta tedawî û ragihandinê nadinê. Bi mirinê re rû bi rû hiştine û vekirî li rûyê wî dibêjin em li benda mirina te ne. Girtiyekî din jî nexweş e û rewşa wî nebaş e. Ew girtî jî şandin cihên ku çeteyên DAIŞ'ê lê dimînin. Girtî wiha dewam dike, Îşkence û zexta derûnî ku di asayîş û girtîgehên veşartî de bi kar tînin, Kopya li zindanên Tirkiyê ya dewleta Tirk ên salên heştî û notî ne. Bi taybetî piştî serdana Wezîrê Karê Derve ê Tirk Hakan Fîdan, destûr hatiye dayîn ku rayedarên sefareta dewleta Tirk bi wî û gelekî girtiyên din re hevdîtinan bikin, lê wî û hemû girtiyan di hevdîtinê de Pêşniyarên rayedarên dewleta Tirk red kirine. Belê jinan xwestin mamosta Dilovan Ekrem were berdan. Berpirsa Ofîsa Rêjakê ya Kerkûkê mamosta Dilovan Ekrem 26 roj in hatiye binçavkirin. Endamên Rêjakê di nav de gelek jin hatin cem hev û bi daxuyaniyekê xwestin Mamosta Dilovan a ku li Kerkûkê hatiye girtin were berdan, kujerê şoreşgera jin Firya Silêman Xalid ango Zelal Zagros jî were dîtin. Li ser navê jinan endama Komîteya Jin a Tevgera Azadî Sara Rêza axivî û got, Divê dema em li bendê bûn kujerê reşkujiyê were dîtin, mamosta Dilovan hate girtin û hê jî nehatiye berdan. تریش بێتە قوربانی کە 26 ڕۆژە مامۆستا دلۆڤان کە بەرپرسی نووسینگەی ڕێکخراوی ژنانی ئازادی کوردستانە لە کەرکوک دەستبەسەرە و ئەیانەوێ مامۆستا دلۆڤان لە ژێر ئەشکەنجە و لە ژێر گوشارە دان بنێ بە تاوانێکا کە نەیکردووە دوورە لەو دەیانەوێ دۆسیەکە بە لاڕێدا ببرێ. و مامۆستا دلۆڤان لە ژێر ئەو ئەشکەنجە و سزایەیا دان بەوەدا بنێت کە تیرۆریەکە تیرۆرستیەکە یا تیرۆرەکە بەلاڕێدا ببرێ. ئێمە وەکو ژنانی چالاکوانان وەکو ژنانی ئازادیخواز داوای چیزی تر زووترە داوای ئازادکردنی مامۆستا دلۆڤان ئەکەین. بەداخەوە کە ئێمە ئەمڕۆ ئەبینین نەک تەنیا ئەو تیرۆرانە لێکۆڵینەوە و ئاشکرا ناکرێن. Belê guhdarên hêja Iraqê li hemberî Tirkiyê giliyekî nû kir ji bo Tirkiye mecbûr bimîne tazmînata Dadgeha Parîsê ji ber firotina petrola Başûrê Kurdistanê bide, Iraqê giliyek nû kir. Gilî jî li Dadgeha Bilind a Amerîkayê hate kirin. Dadgeha Navnetewî ya Parîsê ji ber Tirkiyê nefta Başûrê Kurdistanê bi awayekî neyasayî firotiye Tirkiyê mehkûm kiribû û xwestibû 1.5 milyar dolar weke tazmînat bide Iraqê. Lê heta niha Tirkiye vê tazmînat neda Iraqê. Ji bo Tirkiye tazmînatê bide, hikûmeta Iraqê li Dadgeha Bilind a Amerîka giliyekî din tomar kir. Belê pêşî silava bi kurdî paşê jî îşareta gurê boz. Namzetê Şaredariya Stenbolê yê AKP Murat Kurum di şeva Amediyan de pêşî pûşî kire stûyê xwe bi kurdî silav da, piştre jî dîlan girt. Duh jî li navçeya Stenbol Bayram Paşa tevlî vekirina navenda têkiliyan ya MHP'ê bû û îşareta girê boz da. Çavdêrên siyasî destnîşan kirin ku namzetên AKP'ê Şaredarê Stenbolê Murat Kurum hem li nal dide û hem li bizmar. Lê gelên li Stenbolê bi taybetî Kurd vê helwesta durû û siyaseta xapandinê baş dizanin û dê hesab bipirsin. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî xelata rewşenbîr û wêjevanên Minbicê. Desteya Çand û Hunerê ya Bakur Rojhilatê Sûrî bi hevkariyê Desteya Çand û Hunerê ya Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Minbicê ji bo xelatkirina wêjevan û rewşenbîrên Minbicî şahiyek li dar xist. Şahî li Navenda Çand û Hunerê ya Minbicê pêk hat. Hevserokê Meclisa Rêvebera Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Hisên Osman, nûnerên Desteya Çand û Hunerê, Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Kantona Minbicê û gelek kesiyetên civakî û rewşenbîrên kantonê beşdar bûn. Li ser navê Rêveberiya Xweser Hisên Osman Fehed û Îbtîsam Abdulqadir axivîn bal kişandin ser rola rewşenbîran a di parastina çanda herêmê de. Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîran a Minbicê Ehmed El Yûsûf jî got, Ji ber şahiya hatiye lidarxistin ku balê dikişine ser keda me, em kêfxweş in, ev cihê rêzgirtin û serbilindiyê ye. Piştî axaftinan jî nivîskar Zahîde Îshak, Reşîd Ebas, li lêkolerê şûnwaran Ebdulwehat Şêxo bi mertalên nîşanê Rêveberiya Xweser û navên wan li ser in hatin qeratkirin. Belê Mam Musuk Center ji bo zarokên li Sûrê amadekariya projeyekî nû dike ku darên hêja ji bo zarok bi zimanê dayikê perwerdeya muzîkê bibînin çand mayê vedike. Ev xebat ji bo zarokên diyariya Newrozê be ji ber wê jî dê bîstê Adarê were vekirin. Koordînatorê Mam Muzîk Centerê Şêrko Kanîwar behsa armancên çandmayê û xebatên dê ku bikin kir. Bi vî awayî jî em hatin dawiya bultena xwe heta kêliyên pêş bi xatirê we dem baş. Û vayî niha jî dem ew dem e ku em li nava Sûrê bi taybet ji bo zarokên Sûrê bi zimanê kurdî hem perwerdehiya muzîkê bidin bi taybet û li kêleka muzîkê jî em hemû xebatên çandî û hunerî pêşkêşî zarokên nava Sûrê bikin û em dixwazin çand ma bibe diyariya Newrozê ji bo zarokên sedan sala ye gelek tiştên me ji me stendine heta ku canê me ruhê me belkî tedî ji me stendine ma vêtine zindana lê tiştekî me ku me her car li ser piya dihêle û digihîne pêşerojê heye çi ye? Çanda me ye. Bîra me ya çandî ji ber ku xurt e û divê ev bîr çawa ku çand maye heya niha divê ev çand bimîne jî ji bo pêşerojê. Beriya ji dayikbûnê heta em bêjin pênc salî ji şeş salî heya çardeh salî hemû xebatên muzîkê wê li vê ra hebin, stranbêjî, dersa tembûrê hebe, dersa rîtimê hebe. Wê dersa dramayê hebe, wê perwerdehiya em bêjin.